Wala dayikê bi wa birîna dayikê. Kurê me hez kir bîta doktor dayikê bişo. Kurê min ê çaverê bi xwendinê dayê kurê min neçe çi. Girî û nalîna dayika Beşar Fayeqî ye. Çi mişkîla me nînin dayê. Hemû hêviya wê bi tenê careka dî hembêza kurê xwe biket. Em nemînin bi te dayikê bişo. Lê ev rû spêdê nexweştirîn peywendî gihişte wê. Hekîma Îbrahîm dayika Beşar behsa dûmahîk peywendiya kurê xwe diket û wî diviya li saxlemiya dayika xwe bipirsît. Rê min omek bû min firê kir gote dodê dixat zorê zeîfe ye te'ban e gote ku hing çetkan ew bî heta coba hotê saet 4 ê gote wan gote kurê hing wê yekê da bekêr ku eva me ya zanî heke kurê min mişkî li hebît me ez de hûka me henê kurê min zorê feqîr bî bira kurê min zorê feqîr bî kurê min zorê feqîr bî ez nemînim bi birînê kurê xwe ez nemînim bi wa birîna dakê bişar neyka te kure bibît bi wa birîna dakê kurê min zorê feqîr bî bes aqê kurê min berze nebîtin aqê kurê min berze nebîtin. Bişar Fayeq bo xwendina pizîşkî çûbû welatê Îranê. Ew nûke li qonaxa duê bû. Beriya çend rojan ji layê çend kesên nediyar ve bi heft kêran bi giranî hatibû birîndarkirin. Piştî çar neştergêriyan giyanê xwe ji dest da. Bişar li gel komeka gencên dîtir yên Akrê û Berdereş çûbû Îranê. Birayê min şeva cuma bi cuma çûyî şeva saet dehê de winî be tu çûye derê bi xwe windek adiye bi xwe pê dê sê rojan e. Demê çîte derê hindek kes nediyar tên rêkê lê digirin dawa pare û mobayla wî jê dikin ew jî ke beravaniya ji xwe diketin dane ber çax wan pare û mobayla tî diben û diçin. Birayê min ev sala duwê ye li kuliya pizîşkiya Ahvaz dixwînîtin kursê duwê. Xezana Beşarî daxwaz diket dîvdaçûn bo vê karesata bi serê wan hatî bihête kirin û di noketa hêviya malbata wan vegerandina termê kurê wan e ku biryar e her li ber direş bi axir re bihête spardin. Wextê xeber gehiştiye me, me du neferê te dartiye wê çû. Tehqîqa kirin negirine. Negirine hişto keşf nekirine. Hêt pê ve keşf nekirine helasas. Ev xêzane ji dayik û bab û çar kur û sê kiçan pêk dihêt û xelkê gereka Pûtîna wan li senterê qeza Berdereş. Weke ew dibêjin kurê wan çi kêşe digel kesê nebûye û çi caran jî behsa vî babetî nekiriye. Dilbirîn Gazî, Kursat News, Berdereş.